Şev xweş, heydê Xwedê. Win çawan îro? Ez nimê dikim win bi xêr û xweşî ne. Min biriya we kirî lê ez nimê dikim Ruhê Qudus vê heftê bi we re bî û û win pir tişt jê elimîn. Xwedê Tiştek kişe dilê min em bi hev re ders dersna bibin ser Ruhel Qudus û em çawa dengî Ruhel Qudus dibîsin, dengê Xwedê û û çawa em Ruhel Qudus kanê bi me re bibê rêber. Emîn berê em dest pê bikin em nimê bikin. Bavo ez dibêjim tu were dengê min herê lê dengê te were bavo. Bi navê Yesû ez dibêjim tu zimanê min bikê wek qelemkî şairikî musteed hazir. Ez bi hikmetê te bêjim denkim zarokê te dengê te bibîsin Yesû Îsa Mesîh te got Ez şivanê we me. Berxên min dengê min dibîsin û dengê dijman, sewtê dijman nabîsin. Ez dibêjim tu îro bi miletê xwe re deng e. Ez dibêjim ne yek ji me wek berê bimînê. Her guhekî û her dilikî bi meshê, bi zeytê Ruhul Qudus bi zeyt bike bi navê Yesû Îsa Mesîh. Amen. Haleluya. Niha li vir Rûmiye îshah 8 eyetê 14 14 dibêje çi? Dibêje îku serekî Ruhul Qudus Rihê Pîroz tê qiyadekirin ya rêberiyê xwe ji Ruhul Qudus divê hevna zarokê Xwedê ne. Niha Zarokê Xwedê li vi derê bi Yûnanî ya bi Îngilîzî dibêje sons yanê ne ne ku zarokê biçûk. Niha ferq heye mabînê bi erebî meselen şûrê ewlad ne weye û etfal ne weye. Etfal küçük in ewlad yanê him Yani ebna û ewlad. Ewlad çûçuk in, zarokê biçûk û ebna yanê wextê nudûc çêdibe, hikmet çêdibe, mezin çêdibe em li dibên ebna. Fe zarokê Xwedê ne. Haleluya. Yanê zarokê Xwedê ji serekî Ruhul Qudus tên qiyadekirin. Yanê Ruhul Qudus ji wan re dibe rêber. Yanê em zarokê Xwedê ne, ne weye? Tiştek heye pir muhîm e. Ew çi ye? Em bihelmin em çawa dengê şivanê xwe bibîsin û qudretê ku em dengê Xwedê, sewtê Xwedê pê bibîsin û serekî Ruhê Ruhul Qudus ya Rihê Pîroz em werin qiyadekirin. Ne weye? Rûmiyê 8:4 ez dixwazim wan vayê mulahaze bibin ya pê bielmin ya ser defterê xwe ya ser defterê dilê xwe. Dibêje çi? Î ku serekê Ruhul Qudus tê qiyadekirin hewna zarokê Xwedê ne. Yanê zarokê Xwedê Ruhul Qudus jê re dibe rêber. Emîn. Niha heger win herin Rûmiyê eyetê 8 îshahê 8 pardon û eyetê 26 dibêje çi? Dibêje Ruhul Qudus bi rihê me re şehadet dibîne yanê biyatîna şehadê em zarokê Xwedê ne. Haleluya. Yanê Ruhul Qudus Yesû got çi? Got baştir e ez herim cem bavû. Ez nerim cem bavû muezî yanê î î we vedihesînê natê nikanê were. Lê hewkê were êkê di hundirê we de bê ê bi we re bê ê her tiştî ber we bielmînê. Dunya nikanê wî bibînê. Yanê Ruhul Qudus berê min digot çi ye wek wîfî ye, wek wifi. Wi-Fi tu dibînî bi çavê xwe, tu bi çavê xwe nabînî. Lê Wi-Fi wextê ser cîhazê te de tu îtîsal bikî tu dibîne dişaxilê ne weye. Em jî wextê Ruhul Qudus wextê Xuda Xudayê me û Xelaskarê me Yesû Îsa Mesîh qebîl dikin di dilê xwe de Ruhul Qudus hew qudretê dide me em him Kîtab Muqedes fehm bikin him jî ji me re dibe rêber. Her tiştî ber me dielmîne ne bes Kîtab Muqedes ber me dielmîne her tiştekî. Heger tu dayik e te ber te dielmîne tu çawa bibê dayik. Heger tu tu kê bizewicê tu nizanê hewê ber te bielmîne. Tu mamoste yî hewê ber te bielmîne. Yani wextê ku Ruhul Qudus, Rihê Pîroz di me de dijî, hew rûnayiyê tînê me, tînê dilê me û ji me re dibê rêber. Lê çawa? Rihê me, di rihê me de. Niha însanê heqîqî win ne cesed in, win ne beden in, win rih in. Win rih in, win di bedenekî de diîşin, dijîn û çi heye? Û nefsê we heye. Nefsê we çi ye? Nefsê we aqilê we ye, meşairê we ye û îradê we ye. Sê tişt in. Niha yanî însanê heqîqî rih e. Yanî li xêr vê bedena ji axê hat û ji ê vegerê axê ne weye. Ji erdê hat ê vegerê erdê. Lê nefs rihê me ebedî ye. Niha emsal 20 îshahê 20 û eyet eyetê 27 dibêje çi? Dibêje rihê mirov, rihê însan mûmê Xwedê ye û dibêje hindirê wî behs dike, hindirê wî dibîne. Yanê fehs dike, dibîne, îxtîbar dike. Te zanî? Haleluya. Tercümak heye ji Ermenî dibêje çi? Dibêje ez jî nihana nimê dikim. Ez dibêjim Bavo rihê min mûmê te ye û tu bi wehyê xwe vê dixê, bi agirê wehyê xwe vê dixê. Mûm vê agir ronayî nadê, ne weye? Niha nuqtê didiyê çi ye? Reqem didi. Gerek rihê me şiyar bê. Yanê rihê me şiyar bê. Yanê meselen hinek hene damîrê wan damîrê wan şikestî ye. Damîrê wan ne şiyar e. Xêr e Ruhul Qudus belkî mu'min bin ya ne mu'min bin lê damîrê wan arta ew bîye. Hatî hatî em bêjin ser wê hatî em bêjin ser wê tûz hatî. Te zanî? Yanê xebeş ser wê çêbûye ereb dibêjin wuduh tune ye. Niha Îshahê Tesalonîkî Rîsalê Tesalonîkî ê yekê û Îshahê pêncê reqem 23 ayetê 23 dibêje çi? Dibêje bila Xwedayê selamê we paqij bike. We temamen paqij bike. Dibêje ez nimê dikim rihê te, nefsê te û bedenê te vê qusûr, vê eyb bimîne heya ku rûyê Xwedayê me Îsa Mesîh, Yesû el-Mesîh vedigere. Hûn dibînin yanê rih, nefes û cesed. Rihê we win in. Hindrîn ya Delîl ya Keith ya Joy ya kî bîye ê heqîqî ya Eyşe ya Fatme ê heqîqî rih e. Te zanî? Yanê. Bêjin bi min re, bêjin ez reh im, nefsê min heye û ez di bedenekê de diîşim ya ez di cesedekî de diîşim. Dijîm. Haleluya. Taban ferq heye mabînê nef rih û nefs. Me wa got wextê ku em Xweda Yesû Mesîh qebîl dikin di dilê xwe de ne wa ye. Çi dibe? Nefsê me, rihê me ji niva dibe. Kitêba Muqedes de ayetek heye dibêje çi? Dibêje hûn hatin tercemakirin yanî hûn hatin întîqalkirin. Hûn hatin barkirin ji melekûtê, ji padşahiyê şevreşiyê hûn hatin padşahiyê rûnahiyê. Tu zanî? Fe rihê te wextê ku te Reb Yesû el-Mesîh, Xuda Yesû el-Mesîh, Îsa Mesîh di dilê xwe de qebîl kir, hew bî xilaskarê te, Xudanê te û padşayê te, ne waye, melekê te, tu rihê te hat tercemkirin. Lê nefsê te, îradê te, aqilê te, meşairê te gerek wek Rûmî ye. Îshahê dew 12, Îshahê dew du du, Ayet ayet yek û du du dibêje çi? Bi îxtîsar dibêje me tê gewrandin wek vê alemê lê were tehewulkirin ya were gewrandin çawa? Bi tecdîdê zihnê xwe. Yanê tu aqilê xwe nû bike. Çawa? By washing of the water yanê bi bişû bi çi? Bi şûrê Xwedê. Şûrê Xwedê temam em elimîn hew jî avê Xwedê ye ne weye û Yesû avê ciyanê ye û Yesû şûrê Xwedê ye. Wê manê di Kitaba Muqedes de dibêje çi? Dibê hûn ji mejdikî derin mejdikî mezintir, ji quwetikî quwetik mezintir û ji îmanekî îmanek mezintir. Nefsê me mezin dibe. Te zanî? Niha heger em herin Ibranîn ê Ibrî Kitabê Ibriya, Sifrê Ibriya, ayetê çar, pardon, Ishahê çarê û ayetê 12. Dibêje çi? Dibêje şûrê Xwedê qewîn e, şûrê Xwedê ecele ye û şûrê Xwedê yanî kelîmetê Xwedê, kalamê Xwedê çi ye? Tûj e. Wek şûrikî ya seyfikî zû heddeyn, heddeyn. Şûrikî bi di bi du yaliya, bi du yaliya ne waye. Kanê çi bikê? Dibêjî kanê mabînê rih û nefes ew nefs, rih û can. Yanê rih û canê me ayrı bikê, ferq bikê. Û kanê çi mabînê çi û çi ferq bikê? Mabînê hem mafasilê me û hem jî vi derê di vê tercüme dibêje çi? Nuxa, nuxaê hestiyê me. Yanê wê tiştî ku di estiyê me de kanê ferq bikê. Û çi kanê ferq bikê? Mabînê çi û çi? Mabînê efkarê û niyetê dilê me. Haleluya. Însan Timî li derva dinere lê Xwedê li dilê me ra dinere. Haleluya, haleluya. Zekeriya de dibêjî çi? Dibêjî ne bi quwat û ne bi qudret lê bi rihê min dibe, dibêjî Xwedê. Fe Niha niha di vir de di Koronos mektûbê yek îshahê 14 û ayetê 14 dibêje çi? Dibêje wextê ku ez bi elsunê den dikim, ez bi zimana den dikim dibêje çi? Dibêje rihê min nimê dike. Niha çawa rihê min nimê dike? Wextê ku ez di Ruhul Qudus de hatim şiştin, emadkirin û Ruhul Qudus luxetik da min, luxetê nimêj nimêye. Wextê den dikim. Di wê îshahî de dibêje çi dibêje ez bi Xwedê re deng dikim, ez ne bi însanan re deng dikim. Lê Xwedê elgaza, esra, sirrê xwe ji min re dibêje. Fe ez bi şekilkî mutewade rihê xwe ji rihê pîroz re, rihê qudûs re vedikim, ez dibêjim were bavo û ser riyê min nimê bike. Fe rihê te nimê dike. Xwedê dibê şora man dere sukun diyene mund rosiyende. Liyere boro sukura mandiyende. Hora sukuriyende. La mondo ro monde. Demkin heger hûn nehatine emadkirin Ruhul Qudus pirs kin hewê were we bişû were we emad bike hûn ê bi elsunê denkin. Ne ji aqilê we tê lê ji rihê we tê. Amîn. Niha di Yaqûb de ayetê di îshahê 26 dibêje çi? Dibêje beden vê rih miriye û çi îman vê emal mirin e, miriye ne weye yanê xeyr feal e, mirin e. Îman vê fiil tune ye û beden jî vê rih najî ne weye. Yaqûb yek 21 de dibêje çi? Haleluya dibêje çi? Dibêje xwe ji tiştî ne heqîqî û tiştî gemarî xwe ayrı bike, xwe ferqli bike yani xwe jê veqetîn û çi? Dibêje û tewada yanê alçaqbînê yanê wextê mutewada ez nizanim bi kirmancî dibêjin çi lê wextê xwe tu xwe alçaq dikê mutewada dikê dibêjî çi dibê şûrê kelamê Xwedê î ku di te de hatî çandin ê nef canê te xilas bike yanê şûrê Xwedê Gerek di rihê te de were çandin. Te zanî wê manê pir muhîm e win Kîtab Muqedes bixwînin û win gul we'zê we'zê ê xizmetkarê Xwedê î memsûh î ji Ruhul Qudus de dibêjin ne bi qudretê xwe ne bi quwetê xwe. Erê wextê di we de tê çandin. Di dilê we de, di erdê dilê we de canê we tê xelaskirin. Yanê meselen em bêjin win di we de dibêjin çi? Dibêj a meselen îblîs tê dibêjê a vê mehê te hîn te hîn kiriyê xwe nedaye, te heqî vê nedaye, heqî wê nedaye. Bi xema tê ne weye. Bi tirsa tê. Lê tu dibêjî çi? Tu şûrê Xwedê, şûrê seyf ruh, şûrê rih dibê dibêjî çi? Na, Xwedayê min çi îhtîyac min heye didê min di Yesû de, di Yesû Îsa Mesîh de. Mesela Îblîs dibêje xwe bikuj, xwe bimrîne, xwe wergî bike. Lê tu şûrê Kîtab Muqedes, şûrê Xwedê tînê bîrê xwe. Bavo dibêje çi? Dibêje efkarê min ji te re efkarên baş in, efkarê selam in. Efkarê ku musteqbel bi te dê û hêviyê bi te dê, emel bi te dê. Ne waye? Te zanî, mesela tu dixwe dihesê tu wehîd î. Lê şûrê Xwedê dibêje çi? Dibêje heger diyê te û bavê te te vêlin, te terk bikin, ez ta ez te nêlim, ez te ber nadim, ez te terk nakim. Amîn. Haleluya. Lê îman çawa tê? Îman serek serekê guhdarbînê tê. Yanî em bibîsin. Guhdarbînê şûrê Xwedê. Meselen hûn belkî a a tu îmanê xwe bi Mesîh dikê çawa te çawa hina kirî tu bimrê na dizam çi. Yesû got çi? Yesû got Ena huwel qiyame wel heyat kul men amene bî we în mate sewfe yehya. Got ez ciyan im û ez qiyamet im. Î ku îman bawerbînê îmanê min bike, bawerbînê bawer yanî bibe bawermendê min, baweriyê xwe bi min hînê heta ku mir ê dîsa were cîhanê. Amîn. Haleluya. Haleluya. Di Ibrî de. Dibêjî çi vi derê? Reqem 10 Ishahê 10 û ayetê 39. Dibêjî çi? Bi ixtîsar ez we re bêjim vê tercema pirce min newa de helê li vi derê de dibêjî çi? Dibêjî xwe vemegere tabetê xwe berê lê înan bike, bawer bike û canê xwe xilas bike. Wextê em bawer dikin bi şûrê Xwedê canê me tê xilaskirin.